Rîma Îsa Mehmûd Koordînasyona Kongra Star ya Kantona Hesekê ji xwe em behsa gefên vê dawiyê dewleta faşîst dide Rojavayê Kurdistanê yanî ne kefê yekê ne û ne ê didwan û ne êrîşê yekê û ne ê didwanê zaten ji 2012 de heta roja îro em di nava êrîşa de nava gefa de ne di nava dagirkeriyê de ne yanî ne em bêjin cara yekê yê kefa Rojavayê Kurdistanê dixwe. Bes em tişkî bînin ser ziman dema van gefa dixwe û êrîşê xwe tînin ser Rojavayê Kurdistanê tiştek tenê bala me dikişîne ev dewletê dinyayê. Ev dewletê giwa bê deng manê ne dengê xwe dike ne dibêjin çima yanî miletekî ser axa xwe yê ser erdê xwe yê heger em ne ser axa xwe bana çima me nê 12 13 hezar şehîd daniyane çima me nê 30 hezar birîndar û gazî daniyane çima me hevqê se koçber banaya û em ê em ê di welatê xwe em koçber bûn û em derneketin wek em bînin ser Efrîn Efrîn ji Şehba wan derxistin ji Efrîn wan derxistin li Şehba Efrînek hat avakirin. Serêkaniyê derxistin 70 kîlometr dortama û Serêkaniyê tune îro îro mixeymê Waşûkanî heye mixeymê Telaya heye yani em di axa xwe diman heger em nej vî welatî mana nej vê axê me nej dev ji vê axê bigeriya biçan lê ema ev kedaya ev axaya me keda şehîda aniye me bixwîna birîndara anî me bi hêsrê dayika anî yani ev kefê gilme dixwe dixwazik me ji ji erda me derxîne em ji erda xwe dernakevin em ji axa xwe dernakevin axa me me bi hezarê sala ser jiyan kiriye û me ket serdanî û keda em bêjin ev 11 12 salê şoreşê me ket serdanî em dernakevin ji axa xwe. Em dema bînin ser van dewletê dinyayê giwa wilo bê deng manê ji bo mesalihê xwe ji bo mesalihê xwe û nêgelat nebikin. Dema em dibêjin 72 dewlet di hilfê nêtê de ne ev dewletana yani dema em dibên hilfekî din ev hilfaya gerek parastina dinyayê bike ciyek êrîş tê ser. Ne ew jî destê xwe têxe destê wan de û ew jî êrîşê xwe bi wan re temam bike. Yani dewleta faşîst û hevkarê xwe bikin nekin êrîşê xwe bînin nikarin. Nikarin ne îrada Kurda bikin ji ber îrada me bi keda şehîda hatî fikr û felsefakê hatî bi netewa demokrat hatî yani ti carî nikarin yani bi van êrîşê xwe îrada me bişkîne. Ev 12 salê me bi nava rewşa awarte de ne. Yani rojane êrîş li ser Şingalê yê li ser heremê yê teyarê museyir derdikeve li millet dixîne li qiyadiya dixîne li Zirgan li Tel Temir yani milletê me hazir e. Milletê rojane di nava şehîda de be, rojane di nava birîndara de be, di nava koçberiyê de ye, yani millet hazir ji hemû tiştî re. Yani milletekî êdî giyayê astekê nema dev ji axa xwe digere. Yani va em dibînin di vê van rojê qurbanê de em mal bi mal digerin, yani dema em ji millet re dibên haziriya we çî, ew ji me dibên haziriya we çi ye. Dibê bera haziriya xwatê menê eskerî hebe, hêza menê eskerî hebe, em hazirin ji hemû tiştî. Bi kalê xwe, bi pîrê xwe, bi keçê xwe, bi xortê xwe em hazirin. Yani milletekî dixwaze ser axa xwe derkev dev ji axa xwe nakere milletaya. Milletekî bi dehê sala, bi sedê sala jiyan kirî ser vê axê. Yani dixwaze vê milletî derxîn û hinkî din bîn têxşûna wan de millet dernakeve. Yani van tehdîda da van keval me dixwe, yani ji bo millet bitirsîne û millet derxîne, milletê me dernakeve. Yani va ana rojane avam de ana di nava ziyareta de ne, em dirin millet ziyaret kin, millet zaten tijwan dibê haziriyê xwe bikin dibê em hazirin. Dibê ev 11 salê şoreşê em hazirin û em hemberî dewleta Tirk û faşîstê dewleta Tirk hem bi Cebhet Nasra be, hem Ceyş el-Hur be, hem bi Daeş be êrîşî wî ser me. Yani em nema giyane astekê yani millet bi kud here. Millet wê dev ji axa xwe bikere, wê dev ji keda şehîdê xwe bikere, millet dev ji keda şehîdê xwe naqere. Serê malê te derbasî kîjan malê bibe şehîdek û di şehîde. Te derbasî kîjan malê gaziyek û birîndarek tê de ye. Yani millet dev ji axa keda şehîdê xwe naqere. Yani bera ha tehdîdadê xwe bide û ha êrîşê xwe bîne. Em dev ji axa xwe naqerin. Axa bi ked hat bi kedekê hatiye, bi fikr û felsefakê hatiye, em dev ji vê axê naqerin. Ge em bi hezara şehîda deyn û yek ji me ma bij dev ji axa xwe nagerin. Zaten beriya اتفاقیات لوزانê ne pênc mehmayî bi dawiya اتفاقیاتê wan bibe ji ber wilo ew dixwaze êrîşê xwe bêtir xurt bike bêtir tirsê tê xinava dilê millet de millet koçber bike ji bo bêje millet wa derketî û millet rêveberiya xwe ser naxwaze lê ema millet îro giş rêveberiya xwe ser in. Yani îro tu derbasî kîjan malî ve rêveberiya xwe ser di wir de ye. Yani ticarî nikare me tune bike û ticarî nikare dîsa me koçber bike û me ji axa me derxîne û ev اتفاقیاتê wanî اتفاقیاتê Lozanê pênc mehjêr mayê اتفاقیاتê 100 sale. Çiyayê hêrîşî Çiyayê Azad kir ji 17 Nîsanê heya roja îro bi hemû tank û topê xwe bi kîmyayê xwe nikarib Çiyayê Azad tecrîdê digir ser Rêber Apo li Îmraliyê nikar wê tecrîdê ferd bike ser Rêber Apo hemberî wê tecrîdê disekine li Şingalê dixin nikare li Mexmûrê dixin nikar Rojavayê Kurdistanê dike dixîne dikin nak vala derdikeve ji ber wilo îca ez ê ez ê bi teyarê xwe derkevim bera hedir cewî çêbe hedir cewî çêbe biçê ne bi cem me hîç nexema me yî. Ji ber ku me tank û topî wî jî dîtin û me teyarî wî jî dîtin û ha li Efrînê 74 teyare derdiketin rojane. 58 roja Efrînê ber xwe da. Yanî ew nikare ti carî îrada gelê Kurd bişkîne. Nikare gelê Kurd koçber bike. Û kesek îro koçber bûyî jî em nabêjin li kîjan welatî bijî dîsî parastina Rojavayê Kurdistanê dike û dîsî bangaziyayê ji hemû dewletê cîhanê re heye dibêjin em bi hev rê bi destek bin gem vê dagirkeriyê ser Rojavayê Kurdistanê vegerînin. Ji xwe dawiyê dijî bangaziya me ji hemû gelê Kurd li her çar parçeyê cîhanê em nabêjin ji mafê mirova re, em nabêjin ji dewletê cîhanê re. Ji ber ku dewletê cîhanê îro Amerîka bi Rûsya bi Îranê bi hatin parçebûnê çêkin, hatine dîsa Sûrî parçe bikin wek lîwa Iskenderon ji xwe re bibin. Em ê kedê deynin û em ê şehîda deynin. Partiya me partiya şehîda ye û em ê bigên jiyanek azad û em ê her çar parçeyê Kurdistanê jî azad bikin. Ji bo bangaziya me ji miletê Başûr heye. Miletê xwedî ket, xwedî şehîd gi destê xwe ji destê Erdogan derxîne, gi bi miletê xwe re bi, bi gelê xwe re bi, bi gelê Kurd bi ra jî gi Kurd bi gelê Kurd re bi, gi îro dema gi em Kurd bibin yek em yekîtiya xwe ava bikin, ti carî ti kes nikare êrîşê xwe ser me xurt bike, ti carî jî ti kes nikare me parçe bike. Belê gelek spasiya dikim.